Radyoyu Dengi Gel, Dengi Toy Havlatya. Jinavên danûşan a Radyoya Dengê Gel dem başkodarê Nêjayî 25 Adarê 2024 û şem li Brükselê saat 8 li Amedê de em nûçeyên saat serisi bi pêşkêş bikin dem de mazadiya rêbera Apoya. Li zindanên dewleta Tirk çalakiya grevê birçîbûnê di roja 120 de didome. Girtiyên siyasî yê girtikên Bakurê Kurdistan û Tirkiye ji bo azadiya fîzîkî ya rêbera Abdullah Öcalan çarserkirina pirsgirêka Kurdbiriyên Demokratîk û rakira têcîtê li 20 haftê mijdara 2023 de dest bi grêva birçîbûnê ya demkî û dorveger kiribûn. Çalakê di roja 120 de berdewam dike ji bo bibin dengê girtiyan ligelek navendan jî dayikan çalakiya navbeta adaletê dan dest pê kirin. Çalakê zêdetirî 7 rojin li 8 navendan pêk tê. Dayikên Amedê 111 rojin çalakiya xwe didomînin. Çalakê lavaya DPP rêxistina navçeya balarê pêk tê. Li Wanê û Mêrdînê jî beşdarên navbeta adaletê bangarakirina têcîtê kirin. Navbeta adaletê li Batmanê jî bi biryardarî dewam dike. Li İzmirê jî li avaya Dem Partiyê rêxistinê navçeya Buca çil û neh roj li pay xweş. Navbeta adaletê li Mêrsîn, Edene û İstanbulê jî dewam dike. Fikrê rêber Apo fikrê mirovahî giştiye û ji bo mirovahiyê giştiye. Gerek dike mirovahî li rêber Apo xwedî derkeve. Azadiya fîzîkî ya rêber Apo erkekî exlaqî ya mirovahiyê giştiye. Azadiya fîzîkî ya rêber Apo temamkirina azadiya mirovahiyê giştiye. Li Belçikayê Tirkiyên nijadperest êrişî Kurdan kirin piştî pîrozbahiya Newrozê ya li Belçika bajarê Lovenê Kurdistanî ve digeriyan malên xwe. Dema ku Kurdistanî bi rengên konvoyê ji bajarekê Houston Zolder derbas dibûn rastî êrişa faşistên Tirk hatin. Komên faşîstên yên Tirk bi tekbîr û gotina Allahu Ekber êrişî Kurdan kirin û gelek wasayî derb kirin û gelek Kurdistanî jî birîndar bûn. Çavkanên herêmî diyar kirin ku faşîstan hewldan derdora çil kesên ku ketin maleke bişewitînin. Heman çavkaniyan got faşistên Tirk xwestin Kurdan lynç bikin û gelek kes jî birîndar bûn. Dedîmenen di medya dijital de jî derketin jî xuya dikir ku gelek kes li erdê dirêjkirî bûn. Koma Tirkên faşîst çeteyên MHP bi destên xwe nîşan didan û sembola kes ku Sorozer û ala herêma Kurdistanê şewitandin. Kurdên ku çûne cihê bûyerê kesên li malekê asema bûn rizgar kirin û êrişa faşistên Tirk şermezar kirin. Piştî êrişê gelek tîmên polîsan ber bi cihê bûyerê ve hatin jiyandin û helîkoptereke polîsan jî li ser bajarû digeriyan. Li dijî êrişê nijadperestî li Cinevê û Bernê Kurd daketin xadan li serbanga tevgera ciwanên şoreşger TÇŞ û jinên ciwan ên Tekojin Kurdistanê li Cinevê li îstasyona trênê ya navendî kom bûn û tekildarê êrişa nijadperestî daxuyanî yekdan. Li ser navê ciwanan endamê TÇŞ botan Cizîr daxuyanî xwend got çawa ku li şerzemînên Cizîrê malbatên gelê me hatin şewitandin êrişa li Belçika jî hewldanekî ji bo şewitandina malbata me bû. Em vê êrişa namerdane bi tundî şermezar dikin. Em bank li ciwanên xwe dikin ku xwedîrê malbatên me derkevin. Piştî daxuyaniyê çalakî û meşeke bi dawî bû. Li bajarê Bernê jî li ser banka çalakiya Lezgên Kurdistanî daketin qadan û êrişa nijadperestî şermezar kirin. Kurdistaniyên li Banhay û Plazê kom bûn daxuyanekdan û gotin li hemberî vê êrişê wekî ciwanên Kurd em ê pêdeng nemînin. Em bank li ciwanên Kurdistanî yên li Ewropa dikin ku dakevin qadan. Hat diyar kirin ku Kurdistanî
îro li gelek navên tên Swîsrê da kevin qadan û êrişa nijadperestî li Belçikayê şermezar bikin. KCDK li dijî êrişan bank li Kurdan kir li Brükselê bicivin. KCDK bi daxuyanekê êrişa li Belçika şermezar kir û got di demeke ku li Kurdistan û Ewropa jî bi sed hezaran kes agirê Newrozê dadan û dewleta Tirka faşîst şermezar kirin. Çeteyên faşîst yên dewleta Tirk bi duruşme û tekbîran êrişî Kurdan kirin. KCDK em helwesta desthilatdarî û polîsên Belçika jî şermezar dikin û got rehê berxwedanê li Kölnê, li Frankfurtê û li her devera Ewropa veguarî berxwedana gelê şoreşker. Êdî cîhan dengê berxwedanê dibihîse û mafdar dibîne û piştgiriyê didin têkoşîna mafdariya gelê Kurd. Êdî maskeya Erdoğan ê dîktatör û dewleta Tirka faşîst ketiye xwarê. Eşkere bû ku Tirkiye bûye hêlîna teror û terorîstan. Herî da wî çeteyên Daişê yên ku li Moskova komkujî kirin bi xwe mukur hatin ku ji Tirkiye çûne. Dewleta Tirk û hem li hundir hem jî li derve di nava krîzeke giran de ye. Ji ber vê yekê dewleta Tirk jî li dijî gelê Kurd li Ewropa jî hewdanên provokasyonê birêxistin dike û dixwaze encamê bi dest bixe. Êrişa faşîst a ku li Belçika jî ji aliyê konsolosxaneyên Tirk ve hate birêxistin kirin. Ev êriş hewdana şewitandina mal û malbatên Kurdistaniyan e. Li kolanên Tirkiye lînç dikirin, dixwazin li Ewropa jî lîncê bikin. Divê gelê Kurd li her deverê îrade û rêxistiniya xwe xurt bike û li dijî êrişên faşîst û provokasyonan amade be. Em bank li gelê xwe dikin ku 25 adarê ango îro saat 12 de li ber Parlamentoya Ewropa tevlî xwe pêşandana mezin bibin. Li bajarê Linz ê Avusturyayê û İskoçyayê Newroz bi coş hat pîroz kirin. Piştî deqeyekê rêzgirtinên ya ji bo bîrana şehîdan bi navê Linz dem Kurd axaftin hate kirin. Newroz li rêbera Abdullah Öcalan gerleyên azadiyên Kurdistanê hate pîroz kirin û qala girîngiya Newrozê ya ji bo gelê Kurd hat kirin. Nûnerê PYD'ye li Ewropayê jî têkildarê rewşa dawiya li Bakur û şatê Sûriyê agahî dange. Di pîrozbayê de hunermend Nuarîn, Bengê Agirî, Koma Dem, Hîvron û hunermend Rizgar hunera xwe pêşkêş kirin. Li bajarê Edinburgh ê İskoçyayê jî bi pêşengtiya navên de Civaka Demokratîk li ber avahiya KCC ku weke qada Kurdistanê tê binavkirin Newroz hat pîroz kirin. Di pîrozbayê de wêneyên rêber Abdullah Öcalan, Aliniye PG, YPJ, PYD kijar hatin hindan. Di pîrozbayê de dayika Young Holmos li nava YPG şehîd bû parlamenterên Skoçyayê sendîkavan û nûnerên rêxistinên civakî yên sivîl jî amade bûn. Bi navê navên da civaka Kurda Edinburghê axaftin hate kirin û Newroz li rêber Abdullah Öcalan mütevayê gelê Kurd hat pîroz kirin. Di navê internasyonalîstan MLKP û jinolojiyê axaftin hate kirin û hat gotin têjît wê bişkê rêbera povê azad bibe. Angin Bilani dayika şehîdê YPG Young Holmos di pîrozbayê de axivî ziman ku ew ê têkoşîna Yom serbilind e. Angin Bilani got Kurê min weke şehîdê internasyonal tevî nava têkoşîna azadiyê bû. Bi têkoşîna Kurê xwe û gelê Kurd serbilindim. Newroz pîroz be. Parlamentera Partiya NTV ya İskoçyayê Yom Sinis jî anî ziman ku ev keyfxweş e ji ber ku li Newrozê û got weke miroveke ku li Skoçyayê serbixwebûnê dixwazim ez piştgiriyê didim têkoşîna we. Newroz ji bo me hêviya paşerojê ye. Newroz pîroz be. Pişta xaftinan Koma Erbaniyê ya jinên Kurd Koma dengê jiyan, hunermend Merwan Şan, Rotînda Yetkinar, Koma Çar û yek û Koma Rojava derketin ser dike û hunera xwe pêşkêş kirin. Li
مارسیلیا نوروزا فینال امزگیری سلاو دکن لفرانسا باجار مارسیلیا پیروزبای هری داویا 5 روز نوروز جالی شهرداری مارسیلیا و هات بکانین 5 کنسرا الونو روژا داویا پیروزبای جاری مساجنه یا آرین میرکان تv چاند و tevgera جوان شورشگر تچشه و هات بکانین گیرسیا گل قادا پارک دو پولیس لونگونس کن بو او جبو سلاوگیر امزگینا نوروز هات قادا sana biriye meşyan. Lqada pirozbaya Nevroz binavi amade karyan axaftına tekirin gel hatta slavkir Nevroz hatta piroz kirin. Pişre hünermen stran goten gelji govent kireda. سد و پنج و سی روزن جه ادیتور آژانس روزنیسی سلیمان احمد آگاهی نایگرتن. روزنامه‌گر سلیمان احمد 25 جوتمه جالی آسایشا دو هوکه و هاتر رواندن. سد و پنج و سی روزن آگاهی جنایی گرتن. هزین پیده که همو سرلیدان مالبات و پارزران آستنگ که دستورا هفدیتین ناده. کما parasına Süleyman Ahmet Dazan'ın hatta havan zededir dehcaran. Serli makamın pedeke danele destura hevditine hatiye dayin. Parizeri Süleyman Ahmet Neriman Ahmet Raşiji diyarkir evedi demek ekin de serli dağıtgah federe ya Irak ejibidin. Reveberin ajansa roj nivseji çen roj bere tekildari müjari serli neteveyin yekbuyi davun. لجولمرگه تندیا پلیسان لجولمرگه دو دما ساعت فتاره ده ولاتی بناوی یالچون کابالجı علی پلیسان و هاتبن چاپکرن کابال قرقولا کو برنه راستی تندیا هات جبر تندیا پلیسان لاشه کابال رش و شیمبویه پاریزین کابال راپورا درباره ورگرتی de tekildari müjari serledane bekin o giliye polisan bekin valitiye ragant ku tekildari müjari le birsin daye des bekirin. جبومه جهه مورالیه کو نامزدن خوال قاده دبینم هلبجیرن استانبول درباره نامزدن دم پارتی جان فراقبی مهمت یارکر کو evdemek درجه عالی آناتولیا استانبول دیجی گود گلک باش بو گودم پارتی نامزدن دستشان کریه یارکرم کو نامزدن هبونه امجله هر قاده جبو نامزدن خو کارتکن افکار هم مورال دیدم روبا هم جدبه سدما هبونه هم ولاتی فراج گود از ماموستمه و راست بینم کو دم پارتی نامزدن خو نشان دایم ایرول استانبول هوریه که جدی هه استانبول ناوندکه گرینگه جیگرتن آدم پارتی ده پیش بر که ده گلکه گرینگه جبو هبون آخوی گرینگه دم کو نامزدن مه هبون او نکارن متونه بحسبینن امن سری آخوی به هوال هوری گرسه گله خوره دمشین یا گرینگجیه و رسول دیارکر که وان نامزدن خو نشاندان او گوت نهاره و شام باشه هل بجارتن باش درباس به دم پارتی ویژه سدی ده درباس به او انجام ekmezin بدست بخه ev یک ویژه بو هر دو آلیان هم جه آکپره هم جه پره به مساجک سماجی گوت هل بجارتین 2019 یه نها ده موتیواسیونن گلک جدا ده هیه نشاندان نامزدان آدم پارتی از گلکی خوش گیرم بدیتین امن ev یک باندورکه erین de hil bijartinin İstanbul'e tevabike. Del bijartinin 2019'dan da Kurdan pişkiri da CHP le İro Kurt pişkiriya xwedike. Mesela ne kazançkirin yani tekçune mesela iddia hebuna partiye ki nişandan ya siyemin ya alternatife. Kıvancı diyarkir ko evi sendikavane ugut namzet diviya bu hinzü bahatan eşkerekerin ku kampanya ke xurtur bahata meşandın. Le namzetlerin hatın eşkerekerin tevive keji bditin amon pevajoya hilbijartine başlar bastı. Parti و رئیسین کردستانی پیشگیری دان دم پارتی کمیته دیپلماسی هفبش و پارتی سیاسی کردستان و کمیته کارین ست سالا پیمان لوزانه داخویانی که هفبشتان کمیته دیپلماسی پارتی و سازین کردین اوروپا لپایتاخت بلژیکا بروکسل دناوین دا کنه که هفجویان و هلبجارتین هرمی یعنی ترکیه و باکور کردستان نخواندن
Pişti civînê daxuyanekî hevbeş hatdayîn hat gotin ku hilbijartinên herêmî yên li Bakurê Kurdistan û Tirkiyeyê tenê wateya referandumê û gotin hilbijartinên herêmî girîngên divê Kurd dinamîkên demokratîk û hemû gelên Tirkiye di hilbijartinên herêmiyên Sûriyeke adara 2014 de sistema qayyûmê xwespkar mahkûm bikin. Piştî Parti û Komîteya Dîplomasî Banka Kurdistanê dinamîkên demokrat kirin ku di hilbijartinên herêmî de piştgiriyê bidin namzêdên Dem Partiyê. Li Reqeyê serçeteyê Daişê Simûr Xıtır Şerîf Elşiyan hat kuştin. Navên de ragihandina Hêzên Sûriya Demokratîk Xasêdê derbarê bûyerê de daxuyanî da wiha got tîmên taybet ên YPG li gel hêzên koalîsyonê duh li navên de Reqeyê li dijî finansekirina şaneyên Daişê operasyona evlehî hatiye kirin. Di operasyona de dor li cihê serçeteyê Daişê Semîr Xıdır Şerîf Elşihan lêye girtin xwestin teslîm bibe. Serçete Semîr Xıdır bi êrişê bersiv da Banga Qasêdê de encamê de serçete hate kuştin. 8 telefon, belgeyên takekesî, aleveke, wîfî, dabançeyeke, 3 cure damançe, kamerayek û dolar ketin deste hêzên operasyona Qasêdê da zanîn serçeteyê hatiye kuştin welatiyê Iraqê ew ê ji vê û şûn de ji operasyona xwe yên paqijkirinê bidomînin. Nûçeya Meyadawî li Ermenistanê çekdar ketin nava polîsan de ajansên nûçeyên û Rusyayê ragihandin ku çekdar ketina navên da polîsan a taxa Nornork a paytaxta Ermenistan Erîvanê. Ajansa nûçeyana Interfax a Rusyayê ku agahiyên xwe disipêrên destgehên xwe cihî destşan kir ku tê gumankirin ku ew çekdar girêdayî rêxistina Combat Front xwendinin. Roja yekşemê jî pêncî endamên wê rêxistinê hatine bin çavkirin. Ajansê diyar kir ku dengê teqînan û gulebarana hatiye bihîstin û hin kes birîndar jî bûne. Piştî îmzekirina pêmana Agiribestê li Qerebaxê ku ew wek xwe teslîmkirin hate dîtin êrişên li dijî navên de polîsan ên Ermenistanê zêdetir bûye. Godanîja menûçeyê serî ve pêşkêşkirin ana xatirê we demaş. من صوتك مو ليلى ايش بدريان من صوتك مو ليلى ايش بدريان يا